Di 23 meha Sibata îsal çekdarên rêxistina DAIŞ'ê êrîşeke hovane avêtine ser gundewarên Til Temirê li derdora bajarê Hisiçayê û derbasî gundên Xêbeş û Til Şamîram û Til Nesrî û gelek gundên din bûn û ta wekû îro şer û pevçûn di navbera wan û hêzên YPG'ê yên bi ser partiya PYD'ê ve berdewam in. Balafirên Hevpeymaniya Navdewletî jî ya li dijî DAIŞ'ê hin caran çekdarên DAIŞ'ê bombebaran dike li gundewarên Til Temirê. Li gor zanyariyan ji hundirê bajarê Til Temirê ku îro rêxistina teroriya DAIŞ'ê mûşekên hawnê avêtin ser deverine cuda ji bajarokê Til Temirê û di encam de ziyanên madî tenê gihiştin mal û milkên welatiyan, dibin berdewamiya şer û pevçûnan li derdora Til Temirê. Her wiha Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan metirsiya xwe nîşan dide derbarê çarenvîsa Asûriyên hatine revandin. Ku weke çarenvîsa 1300 medenî bê ku rêxistinê bi dar vekirine ji destpêka avakirina xwe. Ta niha rêxistina teroriya DAIŞ'ê nêzîkî 200 welatiyên Asûrî dîl girtine, ji beriya nêzîkî 23 rojan ve ku ji 11 gundên derdora Til Temirê li gundewarên Hisiçayê revandibûn, di êrîşeke hovane ya çekdarên DAIŞ'ê de ser gundên Til Temirê. Ji bilî ku rêxistina DAIŞ'ê ragihandibû ku wê wan sivîlan serbest berdan, lê û li gor çalakvanan got tu kes negiha deverên dervey desthilata DAIŞ'ê û kes û karên wan metirsiya xwe didin xuyakirin ji egera ku DAIŞ wan sivîlan wek mertalên mirovahî bi kar bînê. Li gor zanyariyan ku heta niha şêxên eşîretên Ereb li deverê bi şêweyekî nehênî kar dikin ji bo berdana wan dîlan, ku li gor Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ku ji destpêka avakirina DAIŞ'ê wê rêxistinê derdora 2000 kes bi dar vekiriye di nav wan de bêhtir ji 8 zarokan heye. Bahar Emîn Derwîş, ARK.